Eylê payîza û xema dilê min û te evdalê Xwedê re xweş payîza. Mêvanekî ji mala bavê me evdala Xwedê re bejin zirav û dirêj e serê çiyayê Kurdistanê hatî. Eylê çiqasî pire pir ezîz e Eylê gelî gundiyan û cîrana ez ê nizanim çi ji mêvanê mala bavê xwe evdala Xwedê re çêkîm. Eylê çi layîq e çi cayîz e Ez ê ji mêvanî mala bavê xwe evdala Xwedê re çêkim birinca qirejdaxî wizê jê re lêkim donê hîze. Deheke mêvanî mala bavê me evdala Xwedê firevînam qane nebê wezê bakim cêriyê û dest bavêje sitlê. Eylê firavîna şiva çêke we mê herne bêriyê. Bêje şivan û bîne bîna û berxê ser cele bîna wezê bibim jem qesaba şer jê bikîm. Li ser agirê dara û beroşê de wezê hemîsê çêkim. Eylê bi teştek nanê sêlêva û ez ê bêjim mêvan û ser serê min û bavê min hadî kirim ke sifravînî. Heke dîsanê mêvanî mala bavê min evdala Xwedê firavînam qane nebê. Weke erf û adetê vê dinyayê em ê ji xwe re herçe parçeyê Kurdistanê bigerîn. Em ê ji xwe re dinyayê bibînin. Ji Dêrka Hemko heta Efrînê, Hims û Hemayê û Şamê, Zaxoka Badîna heta Kerkûka dilê Kurdistanê. Kermeşa Ormiyê şino heta Cumhuriya Mihabad, Cizîra Bota û heta Çiyayê Cudî û Sîpanê Xelatê û Eylê em ê Enqere Stenbol ji xwe re bibînin hey li min û heke dîsanê mêvanî mala bavê min Evdala Xwedê qane nebê em ê werin Dêrka Hemko em ê gundî cîrana hemû biezmênin. Em ê heft dawol û heft zirna bênin, em ê govenda xwe li wê dirê bikin, hey li min û hey. Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema xweş be. Ez Buşra Hamid bi we re me di goşeya zanyariyên veşartî de. Guhdarên hêja em di xeleka xwe ya vê hefteyê li gel mamê babê Şivan em bi xêr hatina te dikin mamo? Bi xêr û silamet ez ji bi xêr hatina we dikim ser sira û ser çava hatin. Navê me Ehmed e. Ehmedê Hectarê Hêmatî. Ez ji Hêmata me û ev e nêzîkî 40 sala ye el Dêrikê. Tu çi karê dike li bajarê Dêrikê? Wallah karê min bi xwe ez solbend im. Ez qundirê alemê selihînim û xefafê alemê dirûm û teslîhatê qundira û xefafa dikim. Mamo ev îro tu karekî pîroz dikî. Tu dikarî ji guhdarên Hêvî FM re bide naskirin ev çi kare tu dikî? Ev karê babo Dêrik û gundê girêdayê Dêrikê ve bi hezarê sala ye zengîn e bi axa xwe, bi adat û teqalîtê xwe û bi torasê folklorê xwe. Lê mixabin û sed mixabin tarîx roj bi roj winda dibe. Tiştê cot, cercerê, paleyiyê, şixra, zilama çêdikirin û yê pîreka jî sicade, gore, berrik ev tiştê hanê tiştê nava malê hemû pîreka çêdikirin û bê hewceyî ey însanê ji derve bibin û îdara xwe dikirin. Mixabin û sed mixabin kesekî xwe lê nekire xweyî. Ev sala 2014 yekê heyva sisiya û min dest pê kir ez torasê Kurda hemû li cem xwe kom bikim. Min ilm da cimiyeyê gundê dora Dêrikê û min ilm da Dêrikê. Min got çil ba hewa hebê tiştê cot ê cercerê ê şixra ê paleyê sicade gore çiqa tişteka girêdayî bi tarîxa me Kurda ve min rêkireş hemû re min got bînin min re bînin. Ez dixwazim tarîxa vî torasî vî folklorî Winda nebe ji ber neviyê me bibînin, zarokê me bibînin, alem bibînê. Ez dixwazim methefekî dêrkê de ava kim, ez dixwazim meredekî dêrkê de ava kim, ez dixwazim pêşketinekî dêrkê de çêkim. Yanî ev tarîxa Kurda werê xuyakirin winda nebê. Lê belê mam û te ev îro tiştê dayîn ê ku di emrê we gelekî dirêj e yanî kevn in ev. Emrê we qet'en 200 sal hene. Qet'ek heye şixulê hezar sala heye. Û qet eydî 50 sal in, 60 sal in, 70 sal in, 100 sal in bi vî rengî ne. Lê belê mamo ev parçe kê ji te re anîne? Ev parçe serê sedî ez dikarim bêjim not keçika û pîreka Xwedê Teala rehmet dê bavê Xwedê miradê we bike keçika û pîreka herîm kirine hinek li beled û hêdî ji gunda ji min re anîne. Ev niha li ber destê min e navê wî Muhkit e û evê he Conî ye. Evê he pîreka savar dişûşt berdane vir de Serê malê heseb savarê xwe çêdikirin, de elb sê elb savar çê piştre dixwarin. Û eva henê navê wê me digote vê xanik pîreka nan ser çêdikir. Û eva henê destara pê savarê xwe dihêrtin. Evê henê haletê cote min bi xwe zêdeyî 15 sala cot kiriye. Ev qas erdê mantîqa dêrikê timametî jî me pê dihêstira dihirkir an dimeyna an dihaspa Me pê wî cotî dihil kir. Ew hanê das in, ew qeynax in. Me pê das û qeynaxa me palehî dikir. Heke xweha me, heke dayika me, heke bûka malê ye, ew melû dihilanîn. Ev hanê melhêba dar e. Me pê ka dikire koma pê dêran dikir. Keçika û pîreka ber limpê, ber çirayê di wî wextî de karîbûn pê derziya tentena ava neqşê hinê kesko sor û zer kom bikin. Te çi no te çi model bixwesta ewa dayika ewa xoşka ser destê xwe çê dikirin dikirine rûyê balgiya dikirine yê perda dikirine yê doşeka yani her tişt destê wa dihat çêkirin. Wallahî daxwaz dikim ji cimî'ê Dêrikê û cimî'ê girêdayî bi gundê dora Dêrikê ve ka çi xirad cem wa hene ev xiradê hinê bav û bapîra timam jî bînin bêxin vê me'redê de û bêxin vê methefê de û navê xwe ser binivîsin û tarîxa wa qetaa binivîsin ji bo miletê Dêrikê hemûyê û ji bo gundê dora Dêrikê hemûyê û Dêrik bikeve tarîxa Ewropa de û dewletê alemê de û alem were ziyare Dêrikê methefa bigere me'reda bigere were vê me'redê bibînin û daxwaz dikim ji pîreka ji xorta ji keşka zilama vê me'redê zû mezin bikin. Strana hanê dikim diyarî bo Radyo Hêvî û bo her însanekî dengê me bigihê de. Esmer min gotî tu ne gulî dîsanê tu ne giyayî De min gotî tu ne gulî dîsanê tu ne giyayî De tê quntara pala serê wî çiyayî Saleka weke vê salê germa vê havînê Heyva temûz û tebaxê min ê ji xwîna dilê xwe re tav dayê Wesmer Wesmer şêrînê Wesmer Esmer Bilanê bişewitê xopanê gundê me hemû mêrg û kanîne Bilanê bişewitê xopanê gundê me hemû mêrg û kanîne. De bejna esmerê zira evû dirêje weke tak rihana li hemû diraşîne. De êvar roj ava ye esmerê dest avêjê tenekê tavêjê li ser mila xwe pala gundê me de berda ço ser kaniyê. Wesmer wesmer şêrînê wesmer De xortê milê çepê zeyîf e bêxêret ne De minê dît bû xortê milê rastê destê xwe bi tebaqê keziya Wesmer wesmer şêrînê wesmer. Silafê mij Dêrikê û gundê dora Dêrikê re hemû hene kî bixwazê were meredê mereda wa ye.